Pêşangeha fotokêş û hunermenda nîgar ya jina Îranî Parya Gaderî sêyê Cotmehê bi navê Rûyê Hûnandinê li bajarê Stenbol yê girêdayî Tirkiyê hat vekirin. Li Îranê bi salan e bêçarek wênekêşiya rûyên jinan qedexe ye. Gaderî li hember vê qedexeyê ji li Îranê rûyên jinên bêçarik kêşand. Piştî kêşandina van wêneyan wê paşê ev rûyên jinan bi hunera destê xwe li ser tuwalan reqişand û ev wêne derketin holê. Pêşangeh ji bo hezkiriyên hunerê yê li Stenbolê hat vekirin û di vê pêşangehê de 17 berhem cih digirin. Hunermend Parya Gaderî dibêje ku wê rola jin û mêran li ser van nîgaran daye nîşandan. Fotoğraf sadece görüntü. Min pêşî wêneyên jinan kişand lê paşê min dît ku hestên li ser van rûyan kêm bû. Ji ber vê yekê min xwest ez van wêneyan xîz bikim û ji ber vê yekê jî navê pêşengeha min bû Rûyê Honandî. Her wiha ji ber zextên li Îranê Gaderî pêşengeha xwe li Tirkiyê vekiriye. Gaderî wêneyên kişandiyên rûyên jinan bi hestên xwe jî dike nav de û nîgar dike. Bu kaç tane sergi yaptım. Li Îranê hin jî wêneyê min di destûr nehat dayîn ku were nîşandan. Wêne wekirî hatin dîtin. Min çend pêşengeh çêkirin. Lê nîgarên min dixwestin min nikarîbû bidim nîşandan. Ji ber ku qedexe bû. Gaderî li Tirkiyeyê dijî. Lê di heman demê de ji xeyala wê ya rojekê nîgarên xwe bi pêşengehekê li Îranê bide nîşandan heye. Hunermenda Îranî Parya Gaderî ji bo pêşengeha xwe dibêje, Her jina li vê pêşengehê digere tiştekê ji xwe dibîne. Pêşangeha bi navê Rûyê Hûnandinê di heta bîstê Cotmehê li Pasaja Galeriya Moda ya li navçeya Kadıköyê ji bo hezkiriyên hunerê re vekirî be. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Stenbol.